Belê erdhej şevê dî li li Elezizê pêk hat, li Sîvricê, navçeya Sîvricê. Em niha li navçeyeke din a Elezizê ne ya Xerpêtê ne ku navê Gezî ne. Li vê derê em dibînin ku avahiyekê ku do avahiyeke çarqatî rûxiya bû, hilweşiya bû, hatibû xwarê. Di bin de pênc kes mabûn, du ji wan jiyana xwe ji dest dan, sê kes jî bi saxî û silametî derketin ji vê derê. Kesên ku jiyana xwe ji dest dan di bin vê avahiyê de mabûn, yek jê keçikeke 13 salî, yek jê jî jineke 65 salî ye. Bi van mirinan re, bi mirina vê keçika biçûk re ya 13 salî re hejmara kesên ku heta niha di erdhejê de li Meletî û Elezîzê jiyana xwe ji dest dane gihişte 21 kesî. Lê bi sedan birîndar hene dikarim bêjim li her du bajaran ji ber ku ev xeta ku erdhejê ya Sîvrîcê bihêz bû 6.8 bû 40 kîlometre erd qelaştî bi kûrahiya 7 heta 10 kîlometreyê rewşeke bi vî rengê ye ji ber wê yekê tesîra wê zêde bû bandora xwe li gelek bajarên Bakur jî kir. Ji odeya endezyaran birêz Dogan Hatun em dibînin ku ji Amedê hatiye bo lêkolînê vê derê. We çi bi dest xist lêkolînê we de çi encam derket? Bi rastî me nû dest lêkolînê kir. Hê me bi encamekî sererast tiştek tune. Tenê me ji vir dest pê kiriye. Gotinê ku te hêna gote wek em jî pê hesên yek bînayekî çiye xwarê. Te got çar qat e lê meclîs üyesekî li vir got şeş qat biye. Binî dikan e, binî dikan. Binî dikan te vî ve şeş qat e. Me pirsî me ji vana vê vê dira muxtar û van meclîs üyesiyê şaredariyê me got ku îhbar hebû qeydê xwe binivîsînin em ê jî dîsa werin. Yana em ê dest pê bikin heta Meletî em ê herin. Ji wê derê me ekîbekî şiyandiye Çingişê, Çêrmik Çingişê. Em lêkolîna xwe tevahî em ê bikin em ê wisa. Qasek berê welatiyekî hat got di erdheja 2011 de vê avayê xesar dîtiye lê rapora pirsgirêk tune danê. Agahiyekî wisa destê we de heye? Belê hêna ji me re jî hêna got em jî tam me sererast nekiriye got 2011 de awekî bakan lix Hesar tespît ekîbiyê wan gotiye kare hê bi kar bînin diye saxlem e. Lê em lê dinêrin bi awekî hê lêkolîn hewceyê were kirin lê dinerî tu ewk nîne yanî demir bîle tê de kêmasî tê de bellî ne. Ji ber wî hewceye van axaftina min ava dûra bike ana na hêzê lêkolîn. Zor spas dikim birêz Dogan Hatun rêveberê Odeya Endezyaran ya Amedê ku ew jî ji bo lêkolînê hatiye Gezîna Elezîzê. Avahiyekî li Gezînê rûxiyaye. Pênc avahî li gorî agahiyê ku me bi dest xistî li navenda Elezîzê li taxa Mistefa Paşa rûxiyane. Em ê niha berê xwe bidin wê derê li wê derê jî rûmala xwe berdewam bikin.